To EU-Turkey relations. Biryara cemidandina endamtiya Tirkiye ya Yekîtiya Ewropa hîn mijarek sereke ye di rojeva Tirkiyê de û desthilatdarên dewleta Tirkiye ev biryar bi dengek bilind şermezar kirîbûn. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di zîrveya Boğaziçi de bal li ser vê mijarê kêşand û dibêje bi tevahî me hêviyên xwe ji endamtiya Yekîtiya Ewropa nebiriye. Lê belê Tirkiye ne bê alternatîf e. Avrupa Birliği defterini henüz kapatmış değiliz. Me hîn rûpela Yeketiya Ewropa negirtiye. Lê ew wêneyê pêş me nîşan dide ku divê em hêviyên xwe bilind nekin. Lê divê tu kes vê ji bîr neket, her dem gelek alternatîvên Tirkiyê hene. Têkiliyên Tirkiye bi Yekîtiya Ewropa re di sala 1959 de dest pê kir û ve zêdetirê 50 sal e Tirkiye hewl dide ku beşdarê vê yekîtiyê bibe. Lê belê Yekîtiya Ewropa ji bo endamtiya wan hin şertan dane li ber Tirkiye, wek çareserkirina pirsgirêkên mafên mirovan û guhertina hin qanûnan. Lê belê Tirkiye ev şertên hev bi tevahî neaniye cih. Di van 50 salê dawî de Yekîtiya Ewropa ji bo kiryarên li Tirkiye diqewime têkiliyên xwe bi wan re çendîn caran cemidandiye. Serokkomar Erdogan dibêje ve 50 sal e em ber deriyê Yekîtiya Ewropa ne. 53 yıl. Ev e 53 sal e Yeketiya Ewropa Tirkiyê li ber deriyê xwe radiwestîne. Ma hûn xwe çi dihesibînin? Min di serî de gotibû ku me hîn hêviyên xwe xelas nekirîne. Riyên me yên cuda jî hene. Divê hûn taze bizanin. Wezîrê Têkiliyan bi Yekîtiya Ewropa re yê Tirkiye Ömer Çelik di press konferansê de biryara Yekîtiya Ewropa rexne kir û dibêje pêşiyê divê Yekîtiya Ewropa pirsgirêkên xwe çareser bikin û piştî wê dikarin Tirkiye rexne bikin. Esasen bu kararı yok hükmünde sayıyoruz. Bi rastî em vê biryarê nas nakin û ciddî jî nabînin. Pirsgirêkên gelekî mezin li Ewropa hene. Divê ew pêşiyê wan çareser bikin. Em taze dibînin ku aliyên komarî li Ewropa roj bi roj xurtir dibin û ez bawer im ku destê wan di vê biryarê de heye û tu girîngiya wê li ba me tune ye. Rewşa aloz ya li Tirkiye her roj kûrtir dibe û kiryarên li Tirkiye tê holê bi taybetî bandorekî ne baş daniye li ser pêşeroja Tirkiye û ev kiryarên hene bi tenê ne li Tirkiye encaman tîne holê, di heman dema de jî seranserê cîhanê de jî aciziyan tîne holê.